Bi dehan xelkê Qamişloyê û xwediyên dikanan bi armanca başkirina rewşa debarê çalakî li dar xistin. Xelkê gotin, kêbûna mazotê û bihabûna wê û qutbûna berdewam ya kehrebeyê bandoreke rasterast li jiyana wan dike û bûye cihên pirsgirêkê mezin. Her wekî diyar kirin ku berdewama krîzê barê jiyanê li ser wan zêde dike û gefê li cihê kar û barê wan dixwe. Em derketine ji bo bilindbûna nirxê mazotê, benzînê. Gava buha bûyî, nirxê wê zêde bûyî, hemû kel û pel û mewadê xîzayî hemû buha bûne. Alem feqîr in, alem ji birçîna mirînê. Nan buha bûyî, xwarin hemû buha bûyî. Alem yanî ji birçîna em derketine. Wela em ji birçîna derketin. Şerê pariyê xelkê dikin. Yanî ew pariyê ku xelk dixwin şerê wê dikin. Îca em jî ji bo wilo derdikevin. Em betal nakin heta ya em ê li vir bimirin ya wê daxin. Yek ji her duayê. Ê îca înşaellah daxin. Yanî mazota me yê, genimê me yê û em bê mazot in û em bê genim in. Petrola me yê, zîraeta me yê, hemû tişt ê me yê û em bê tişt dikin. Ê îja em danakin, em dej xwe naqerin. يا مسؤول اسمع وشوف يا مسؤول اسمع زين يا إدارة ويا مدير هالقرار بجور دنگه خوا هلدن جور سرکفتن بو ولات سرکفتن خبز الشعب خط احمر.